Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatû weselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xwedê Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. 28 heyva Şewalê ji sala 1442 piştî hicreta Pêxember aleyhî selatû weselam ku nehê heyva Pûşberê ya, heyva Hezîranê ji sala 2021 roja Çarşemê li gundê Xelîla gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji 40 hedîsên Pêxember aleyhî selatû weselam em gihane hedîsa hefta. Ebû Ruqeyya Temîmê kurê Ewsê Darî Xuda jê razî bê dibê Pêxember aleyhî selatû weselam wiha gotiya, Dîn nesîhet e. Dîn li ser nesîhetê ava ye. Ruknê dîn, bingeh û temelê dîn, asasê dîn nesîhet e. Me got ya Resûlê Xuda, nesîhet di derheqê Çi de nasîhet di derheqê kê de? Got, Nasîhet di derheqê Allah Teala de, nasîhet di derheqê kitaba wî de, nasîhet di derheqê Resûlê wî de û nasîhet di derheqê serokê misilmana de û nasîhet di derheqê gişê misilmana de. Yanî dibe ku di dîn de nasîhet were kirin. Yanî şîret were kirin. Yanî waaz were kirin, tewsiye were kirin. Nesîheta em ê lev bikin. Di derheqê çi de em ê nesîheta lev bikin? Di derheqê Allah Teala de divê ku em nesîheta lev bikin. Di derheqê Allah Teala de divê ku em li nesîheta guhdarî bikin. Di derheqê kîtaba Allah Teala, di derheqê Qur'ana wî de dibê ku nesîhet li me werne kirin û em li wan nesîheta guhdarî bikin û em lev bikin. Di derheqê Resûlê wî Muhammed de aleyhî selatû weselam dibê ku nesîhet werne kirin. Em li wan nesîhetê ku behsa Muhammed bikin aleyhî selatû weselam Resûlê Xuda dibê ku em guhdarî bikin. Nesîheta dibê ku em di derheqê serokê misilmana de em lev bikin. Em guhdarî bikin. Û nesîheta di derheqê gişê misilmana, umûmê misilmana, hemû misilmana de dibê ku em lev bikin. Belê, em êdî xwe berde berfirehîya wê temaşevana. Ana me sereşa me kin got, em ê xwe berde berfirehî bila xêra we gelê temaşevan par bikin, ji hevalê xwe re bişênin. Yanî me ji vê hedîsê me çi fêm kir? Şexsek dînê wî wê bi çi ji piya bimênê? Wê bi çi xwe bigirê wextê ku nesîhet hebê? Di derheqê Xuda û Resûl û Pêxember û Kîtab û serokê misilmana û hemû misilmana de. Wexta ku ev şexs li nesîheta guhdarî neke, di derheqê Xuda û Pêxember de nesîhet qet guhdarî nekiribin, îmana wî, dînê wî tê de Zeîfî û kêmayî heye. Çiqa ji nesîheta dûr bê, ew ê wilqasî ji dînê xwe jî dûr bikeve. Malbateke ku tê de nesîhetê dînî, behsa Xuda û Resûl û Pêxember û kîtaba newê kirin, di wê malbatê de dîn tune ye. Di gund û bajar û welat û dewleteke ku nesîhet, waaz di derheqê Xuda, kîtaba wî û pêxemberê wî û serokê misilmanan de nesîhet newne kirin, di wê. Bajar û gund û welat û dewletî de mana ku dîn tune ye. Deyîdî em ê nesîheta lev bikin di derheqê Allah Teala de. Çawa yanî? Yanî divê ku em Allah Teala nas bikin. Bi çi awayî em wî nas bikin? Em nesîheta lev bikin di derheqê Allah Teala de yanî bi çi awayî? Em bê yanî îman û baweriyê pê bêne. Şirîka jê re çê neka. Çawa şirîka jê re çê neka? Yanî ti kesî di hakimiyetê de neke şirîkê wî. Bê çawa di xaliqiyetê de, di çêkirinê de ti kesî nake şirîkê Allah. Di navê wela bi Allah re hinek hene erd û asîman çêkirina, dar û ber û însan û heywan xuliqandina. Bê çawa di xaliqiyetê de, di çêkirinê de em kesî nakine şirîkê Allah. Kafir jî vêya qebûl dikin. Kafir jî dibêjin Allah tenê erd û asîman xuliqandiye. Ew baranê dibarênê, ew rizqê me didê me. Ew dikê şev, dikê bi ro, ew baranê dibarênê. Kafir vêya qebûl dikin. Lê bi vê qebûlkirinê tenê nabine xwedî îman û nabine misliman û nabine bawermend. Ê kafir çî Xwedê qebûl nakin? Hakimiyeta wî û îlehtî û rebbîtiya wî qebûl nakin. Şirêka jê re çêdikin. Yanî heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê ji xeyrê Allah didine hinek kesê dinê. Îlahê sixte ji xwe re qebûl dikin. Divê ku em şirîka ji Allah Teala re qebûl nekin. Sîfatê wî, wesfê wî divê ku em înkar nekin. Çi wesfê kemal û mezinatiyê hene hemû ji Allah Teala re ne. Xwedê Teala yî pak û munezeh e û yî paqij û yî dûr e ji hemû kêmayî û noqsaniya û naşibêne ti tiştî. Û dibê ku em taet û îbadet jê re bikin. Yanî îbadet çi ya? Ku em dibê îbadet ji Allah Teala re bika ne ku yanî mana li mêj û rojî tenê ya. Îbadet çiqa tiştê ku di vê kîtaba xwe Qur'ana Kerîm de gotî û çiqa tiştê ku di hedîsên Pêxember de aleyhîsselatu weselam biriya pêxember ji me re gotiya di sunneta pêxember de dibê ku em wana pêk bênin. Îbadet ev a. Yanî ne li mêj û rojiya xwe tenê em ê li gorî vê Quranê çêkin. Bê di jiyana me de, di heyata me de çi derbas dibe, divê ku em heyat û jiyana xwe hemîkî em weke vê Quran û sunnetê em bikin. Di jiyana me de xwarin heye nîna? Heye. Divê ku em xwarina xwe weke Îslamê bikin. Ava hingî bû îbadet. Te xwarina xwe te weke Îslamê te xwar bê Xuda di derheqê xwarin û vexwarinê de çi qural, çi qanûn, çi rêbaz daniya tu di bin çarçeva va qanûn û qurala de tu xwarin û vexwarina xwe bikê ava te di mesela xwarin û vexwarinê de te ji Xudê re îbadet kir. Di heyata me, di jiyana me de cil û berg li xwe kirin heye nîna? Cil heye nîna? Heye. Gote cil û bergê xwe, nuxmandina xwe wek çerçeva ku Quran û sunnetê gotî tu bikê naxwe di mesela nuxmandinê de te taat û îbadet te ji Allah Teala re kiriya. Wextê ku ziddî qanûnê Allah Teala tu cila li xwe bikê çi zilam bê çi pîrek bê. Cil û bergê ku Îslam qebûl nake tu li xwe bikê naxwe di wê meseleyê de te isyaniya Xwedê û bêemriya Xwedê te kir. Di heyata me de xew, xew heye nîna? Di heyata me mirova de xew heye, însana de xew heye. Gote xewa xwe te li gorî Îslamê di çerçeva Quran û sunnetê de te kir, naxwe di mesela xewê de te ji Allah Teala re te taat û îbadet kir. Her însan çi saeta dilê wî bixwaze nikarê razê. Mîsal, ha niha saet çend e saet deh a. Ez vê saetê ez bê ez ê kevime xew de saet li deha beriya nîvro. Ez ê kevime xew de û heta çar û nîva dên min nekin. Ez ji xew ranabim. Saet beriya nîvro deh Heta esrê melayê esrê li cem me li Xelîla li çenda bang didê li 4 û 10 deqa. Heta 4 û 20 deqa min e kes dên min nekê ez xewa xwe xira nakim. Mana vê çi ya? Li mêja nîvro te ji wext derbas kir. Tu nikanî beriya nîvro razê û bêdêl min nekin ez ê ji xwe ez ê razim heta esirkî. Li mêja te nîvro li te diçê. Di vê xewê de musade tune ye. Rabe li mêja xwe nîvro bike û êdî tu radizê raze dîsa heta ku tu nehêlî li mêja te esrê li te herî. Ez ê heta derengê şevê yekê di dua ez ê mênime şiyar. Li ber televîzyonê, li ber maçê, li ber sîporê, li ber leyîstokê telefonê, li ser vir û dera dinê de ez ê li bar û pavyona filana bêvana ez ê zemanê xwe derbas kim. Maye saetek ji mêja sibê re ez ê kevme xew de û bila kes dêl min neke heta saet heşta nihê sibê roj derdikeve. Musade ji vê xewê re nîne. Li mêja te sibê li te diçe. Fêmû? Em ê xewa xwe jî divê ku em weke Îslamê bikin. Yanî Îslam eleqa xwe ji xewa me tênê, ji xwarin û vexwarina me tênê, ji cil û bergê me tênê. Di heyata me însane de tîcaret, danûstandin, kirîn û firotin heye nîna? Heye. Got tu danûstandin û kirîn û firotin û tîcareta xwe weka qanûn û rêbazê Quran û sunnetê tu bikê, ava hingî te di mesela tîcaretê de te ji Xwedê re taat û îbadet kiriya. Got bê na wela di tîcaretê de ez ê bi ser û dilê xwe bim. Ez çi bikirim, çi bifiroşim, çawa bikim, çilo nekim esil ez im. Ê na xwe hingî di wir de te îsyanî Allah Teala kir û te îbadet jê re nekir. Divê ku tîcareta xwe jî em weke Îslamê bikin. Di jiyana me însana de ku zilamek û pîrekek pev re jiyanê hevaltiyê bikin heye nîna yanî zewac heye nîna belê. Ew hevaltiya zilamek û pîrekekê pev re divê ku li gorî Quran û sunnetê bê. Yanî bi helalî bê. Yanî bi nîkaha dînî bê. Bê Allah Teala gotiya kêjan û zilam û pîrek karin pev re bizewicin ew ê pev re zewicin. Bê nîkah bi hev re hevaltiyê bikin Îslam vê qebûl nake. Dibê na wela em ê bi ser û dilê xwe bin çênabê. Got te zewaca xwe te weke Îslamê kir ava te îbadetê Allah Teala kir. Cana jin û mêr Zewac naçe serî hevdu diberdin. Got te berdan. Berdana di navbera jin û mêr de. Got weke Îslam dibê ku cana berdan jî çêbê. Wextê ku lev nekin dibê wê çi bê mecbûr e berdan çêbê. Ew berdan jî li gorî Îslamê Quran û sunnetê te kir. Tê bê wela bê Xwedê û pêxember çilo gotiye ez ê wilo vê mesela berdanê ên me cih naxwe hingî te îbadet ji Allah re kir. Wextê ku tu ne weke Îslamê bizewicê û ne weke Îslamê berdanê çêbikê û ne weke Îslamê tu ticaret û danûstandina xwe bikê, tu weke qanûnê beşerî tu hereket bikê, weke layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmiyê wan de tu hereket bikê, naxwe te ne ji Allah re îbadet kir, te ne Allah kire îlah û Rebbê xwe, te ew qanûnê beşerî te kirine îlah û Reb ji xwe re. Di Îslamê de Di heyat û jiyana însana de mîras heye nîna. Yanî goyek bimrê êdî xweyê wî wî malî li xwe leva bikin, bela bikin. Belê heye. Gota ev mîras, belakirina mîrasê te weke Îslamê, Quran û Sunnetê te bela kir, di mesela mîrasê de te ji Xwedê re taat û îbadet kir. Tu bê na welatê weke qanûnê beşerî Qanûnê ku ji Ewropayê, ji Îsvîçreyê, ji Fransayê, layîqliq û demokrasî, komunîzm û sosyalîzmiya ku ji nav kafira hatî, ez ê weke wê mîrasa xwe li bela bikim. Na xwe te ne ji Xwedê re îbadet kir, te ne ji Xwedê re taet kir, te ne Allah te kire îlah û Rebbê xwe, te çûn awan însanê ku ew qanûnê medenî, ew qanûnê beşerî nivîsandina, tu wana xwe dikê îlah û Reb ji xwe re. Di heyat û jiyana însana de ceza heye nîne ceza. Yanî ku yek sûcekî bike were cezakirin. Heya. Ê ev ceza mesela yekî diziyê bike, yekî kuştinê bike, yekî zinayê bike, yekî eraqê vexwe, yek yekî bikuje, divê ku cezakek jê re were. Ev ceza hiqûq. Hiqûqê cezayê. Tu weke Quran û sunnetê tu bikê bê xwe Teala çi ceza daye diza, çi ceza daye zinakara, çi ceza daye ereqvexwara, çi ceza daye ê ku yekêkî bikujê. Te weke wê te ceza çêkir, na xwe te îbadet ji Allah re kir, te taat û îbadet û teslîmiyet te ji wî re kir. Wate got bê na wela em ceza hiqûqiya xwe weke Îslamê nakin, em ê weke qanûnê beşerî bikin. Êna xwe hingî tu wana ji xwe re dikî îlah û Reb ji xwe re. Tu ne ji Allah re îbadet dikî. Haydî were hasil. Îdî bi hezaran mînakê weke vê orneka em karin bênin. Lê hewce nake îdî. Îcaba dûdirêjkirinê nake. Gelî temaşevanan tev de ser çavar hatin. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Van hevalê got selam me dana em bê aleykum selam. Gelî temaşevanan li ser TikTokê jî em vê weşana zindî çêdikin û li ser Facebookê jî em vê weşana zindî çêdikin bi xêra xwe parve bikin. Di Facebookê de jî sayfa me ya Facebookê Mele Abdullah Kurdî Xelîl a di vir de em weşana xwe zindî çêdikin. Û dîsa me got nesîhet di derheqê Allah Teala de yanî çawa Em îtaata wî, îbadet jê re bikin. Ê ku bêemriya wî bike em neyartiyê pê re bikin. Em neyartiyê bi neyarê Allah Teala re bikin. Yê ku bêemriya Xwedê Teala bike û li hember qanûn û nîzama Rebbê Alemê rabe, divê ku em pê re neyartiyê bikin. Û em cîhadê bikin di riya Xwedê de. Bê çawa di Îslamê de li mêj û rojî ferz a, hec û zekat bê çilo ferz a, di Îslamê de cîhad jî ferz e. Cîhad. Cîhad çi ya? Çiqa xebat û berxwedanê ji bo yê hakimiyeta dînê Allah Teala. Got dînê Allah Teala, qanûna wî, îslama wî, şerîeta wî bi ser hemû dîn û qanûnê beşerî bêxê, ji vê tê gotin cîhad. Dê êdî geh bi ziman em ê cîhadê bikin, geh bi qelemê em ê cîhadê bikin, geh bi mal em ê cîhadê bikin, geh bi bedenê em ê cîhadê bikin, geh bi sîlahê, bi şûr em ê cîhadê bikin. Bê çi hewce kir? Em ê wilo cîhadê bikin. Ê got wî neyartiyê bi dînê wî re bike, helbet em ê pê re cîhadê bikin. Bê çawa di dewletekê de yek li ber wê dewletê rabe, kîjan dewleta dinyayê be ferq nake. Hinek însan li ber dewletekê rabin, ew dewlet bi hemû qeweta xwe ve, bi eskerê xwe ve, polîsê xwe ve, bi her hawayî ve bi ser wan de naçe û bi wan re şer nake. Belê, yaw çima însanekî weke tê wate ku tu li ber rabê wê bi te re harbê bikê? Çima li ser erda Allah Teala ku hinek însan rabin neyartiyê bi qanûn û anayasa wî re bikin, çima bila Xwedê bi wan re şer nekê? Xwedê Teala emrê misilmana dikê, emrê bawermenda dikê, dibê herin bi wan kafira re şer bikin. Rebê alemê di ayeteke pîroze de dibê çi? Dibê weqatîlûhum hetta la tekûne fitne ve yekûne dînu kulluhu lîllahî. Divê bi wan kafir û neyanê min re şer bikin. Heta ku fitna yanî şirk li ser wê erdê nemênê û dîn, qanûn, anayasa bi timamî bibe ji Allah tenê re. Yanî heta ku qanûna Allah Teala bi timamî bibe hakim. Îro halê hazir li ti deverê dinyayê qanûna Allah Teala ev şerîet, ev Quran ne hakim e. Hemû qanûnê beşerî weke layîqliqê û demokrasî û komunîzmê sosyalîzmiyê bûne hakim. Dîsa di nesîhetê derheqê Allah Teala de em berdewam dikin gelî temaşevanan û divê ku em îqrar bikin bi nîmetê Xuda ku nîmetê Xudê li ser me hene, mesela Xwe Teala av daye me, em ava Allah Teala dibixwin. Ev av ya Allah Teala ye. Ev oksîjena ku em didin û distên ya Allah Teala ye. Ev çav, Ev dest, ev guh, ev ziman, ev qelb, ev kezeb, ev gurçik, ev mîde, evan nîmeta, çi nîmetê me ne hemû yê Allah Teala ne. Ev barana got barî, ev roj, ev heyv, ev stêrik, ev ba, ev fêkî, ev taam, ev heywanat, dar û ber û fêkî, evane hemû nîmetê Allah Teala ne. Û divê ku em şikrê van nîmeta bikin. Şikrê Allah Teala li ser van nîmeta bikin. Şikrê wî çi ya? Tişta ku Xwedê gotiya bike bike ya ku gotiye neke neke. Her nîmetekê tu di rizaya Allah Teala de tu bişixulênî ew bû nîmet, ew bû şikrê wî. Bê Xwedê Teala ew nîmet ji bo çi daye te? Tu wî nîmetî di riya wî de, di rizaya wî de tu bi kar bênê, eva bû te şikrê wî kir. Û di hemû îş û karê xwe de divê ku em ji Xwedê re xalis bin. Belê. Û divê ku em dawa însana bikine bal va tişta va. Û em bi hemû însana re em şefqet û merhemetê bikin. Ev nesîhetê derheqê Allah Teala de wilo bi kinîtî hinek me gotin. Dîn nesîhet e. Me got nesîhet derheqê Allah Teala de. Ya di dua nesîhet derheqê kîtaba Allah Teala de. Divê ku derheqê vê kîtabê de em nesîheta lev bikin. Nesîhet. Çilo? Divê ku em îmanê bênin ku ev Quran kelamê Allah Teala ye. Ev Quran kelamê Allah Teala ye. Allah Teala nazil kiriye bi wasîta Cebraîl melaîketê xwe li ser Muhammed pêxember aleyhîsselatu wesselam pêxemberê xwe yî dawiyê. Ti kelamê beşerî weke vî nîne. Yanî ev Quran, ev kelamê Allah Teala naşibênê kelamê ti însanekî. Ti însanek nikarin gotineke weke gotina vê Quranê bêjin. Ev 1450 sala derbas bûya kes nikarê û kitabeke weke vê sûretekî weke sûretê vê ayetek weke ayetê vê çê nekirine û nikarin çê jî kin. Rebê alemê bang li kafira dike bê we in kuntum fî raybin mimma nezelna ala abdîna heger ji vê kitaba ku me şiyandiye ser ebdê xwe yî Muhammed heger wine di şek û gumanê de na şek û şibha we heye win dibê wela ev Quran ne kelamê Allah Teala ye ê dê naxwe de win jî kitabeke weke vê kitabê çêkin bênin. Hûn nikaribin naxwe deh sûretê weke sûretê vê Quranê naxwe derxin. Hûn vê jî nikaribin werin sûretekî weke sûretê vê Quranê çêkin. Hûn wê jî nikaribin werin ayetek ji ayetê weke wê çêkin. Hûn nikarin, hûn ê nikaribin ê naxwe xwe muhafaza bikin ji wî agirê cehennemê ku hatiye amadekirin û hatiye hazirkirin ji kafira re û ku bi însana û bi kevira pê dikeve. Xwe ji wî agirî muhafaza bikin. Û dê werin win însan û cin hemû anî hevdû jî bikin. Ev 1400 sala Quran meydanê ji kafira re dixwînin bê werin kitabeke weke vê kitabê çêkin. Û dibê ku em qedr û qîmetê vê Quranê bigirin. Em wê bixwînin. Xweşik û spehî bixwînin. Xwendina wê jî xêr a, guhdarîkirina wê jî xêr a, lê belê emelkirina pê û bibê anayasa û qanûn û mehkeme ev ya ferz a. Û li cemê divê ku em e teslîm bin. Li hember qanûn û nîzamê vê kîtabê divê ku em e teslîm bin, sertewandî bin. Û em nehêlin ku hinek bi vê Quranê bilîzin û xira bikin. Ê ku lewma û ta'na lê bikin divê ku em ji wan re qebûl nekin. Ê ku zimandirêjaiya vê anayasayê, vê kîtaba Allah Teala bike, divê ku em musade nedin û em neyartiyê bi wan re bikin û em ê ji wan aciz bin û em bersiva wan bidin. Îro tu dimêzênî ê ku zimandirêjaiya vê kîtabê dikin di TikTokê de, di devera de, di televîzyona de eşkere eşkere neyartiyê bi kîtaba Allah Teala re dikin û bi sedhezara, bi milyona xelk wan taqîb dikin, taqîbçiyê wan hene. Yaw tu dewletekê de bê, tu heqaretê li anayasa wê dewletê tu bikê, ew dewlet wê çi ji te bikê? Wê serê te neperçiqênê, wê te nebikujê. Yaw ew dewlet jî însanekî weke te ya. Ew serok û mezinê wê dewletê însan ne weke te ne. Anayasake qanûnek çêkirine, wextê ku tu zimandirêjayê wê qanûnê, wê anayasa wê dewletê bikê, ew dewlet te teror îlan dike û ew dewlet tê te dikujê û cezayê herî giran didê te. Wilo ye ne wilo ya? Belê. Lê tu dibê ka qanûna Allah Teala me neyartiyê pê re bikin û bila me serbest bin û bi ser û dilê xwe bin. Çima wextê ku tu qanûnekê çêkê, tu qebûl nakê ku yek zimandirêjaya qanûna te bikê. Lê tu radibê rehet rehet tu zimandirêjaya qanûna Allah Teala te dikê. Tu dê bila ozgurlik bê, azadî bê, em ê bi ser û dilê xwe bin. Ê te naxwe di dewleta te de jî bila xelk a serbest bin, ozgur bin, azad bin ku li ber qanûna te rabin. Çima tu wê qebûl nakê? Li hember ehkam û qanûnê wê divê ku em bisekinin. Em ulûmê Quranê em fehm bikin. Em bi waaz û nesîhetê wê ji xwe re îbret bistênin. Em di ecayîbê Quranê de aqlê xwe bişixulînin û tefekur bikin. Û em bi mehkema Quranê jî divê ku em razî bibin, em qebûl bikin. Rabbê Alemê çi dibêje? Rabbê Alemê di sûretê Nîsa de di vê derheqê de çi dibêje gelê temaşevan em derxin. Sûretê Nîsa ayeta 65 a dibê Fela we rabbîke Ez sond dixwim bi Rabbê te ya Muhammed La yu'mînûne Evane îmanê nayênin îmana wa çê nabê heta yuhekkîmûke fîma şecere beynehum. Heta ku te bikine hekem di wî tişta ku navbera wan de qewimiye. Û peyra di dilê xwe de bêntengiyê nebînin ji wî hukmê ku te kirî û bi timamî jê re teslîm bibin. Ayeteke dê nabê we în tenazatum fî şeyin ferudduhu ilallahi ve rasûlihî Eger we di tiştekî de we munaqeşe kir wî tiştî vegerêne bal Allah Teala û Resûlê wî ve. Mesela suretê Nîsa ayeta 59 Be ya eyyuhellezîne amenû atî'ullahe ve atî'ur-resûl Hey wanê ku îman û bawerî anîna îtaata Allah Teala û îtaata Resûlê wî bikin û îtaata serok û mezinê ku ji we bê îtaata wî bikin. Serok û mezinê ji me mana wê çi ya? Yanî ew serok û mezinê ku bi qanûna Allah Teala me yonetme bike. Yanî xelîfê Îslamê ku vê Quranê bike hekem. Ew serokî ji me ya. Serokê ku bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komunîzmê, bi sosyalîzmiyê me yonetme bike ew serok ne ji me ya. Serokê ji me kîjan a? Ku bi şerîeta Allah Teala me mehkeme bike û me sewq û îdare û yonetim bike. Heger bira îmana we bi Xuda û Resûlê wî heye, naxwe heger we tiştekî da we munaqeşe kir, hûn ketine qirka hev da, Wê ferudduhu fe in tenazatum fî şeyin ferudduhu ilallahi ve rasûlihî. Wî vegerêne bal kîtaba Xuda û bal Resûlê wî be. În kuntum tu'minûne billahi vel yewmil axir. Hege bira îmana we bi Allah Teala û bi roja qiyametê hebe, naxwe gava meseleke we, daweke we, îşekî we çêbû, muraceetî Xuda û pêxemberê wî bikin, Resûlê wî bikin. Yanî Quran û hedîsê ji xwe re bikine hekem, bikine anayasa û bikine mehkeme. Ev zalîke xeyrun we ehsenu tewîlen. Ev çêtir e û netîce û encama wê jî xweşiktir û spehîtir e. Ê em çi dikin? Em di dawe û meseleyê xwe de em qanûna Allah Teala nakine hakim. Em qanûnê beşerî weke layîqliqê û demokrasî û komunîzmê sosyalîzmî em dikine hakim. Naxwe em ne mu'min in. Mu'min ew ê go Quran û sunnetê bike hakim. Û dîsa nesîhet di derheqê Resûlê wî de. Çawa yanî nesîheta derheqê Resûlê Xuda de em bikin? Em ji rîsaleta wî, pêxembertiya wî, resûltiya wî bêguman bawer bikin. Em îmanê bi hemû tişta ku pêxember ji me re aniya ji cem Allah Teala çi di Quranê de û çi di hedîsê wek xwe de gotî divê ku em wana bawer bikin îmanê pê bênin. Yek gotineke tenê jî hedîseke pêxember em red bikin înkar bikin hingî îman çê nabê. Weke ku te îman bi wî pêxemberî û bi wî Allahî te naniya. Çi tişta ku emir kirî û çi tişta ku nehiya me jê kirî dibê ku em xwe jê dûr bikin, em îtaata wî bikin. Tişta ku emir kirî em bêne cih, tişta ku nehî kiriye dibê ku em xwe jê dûr bikin. Pêxember çi sax bê çi mirî bê dibê ku em alîkariya wî bikin. Î sax jî bê dibê ku alîkariya wî bikin. Zemanê ku î sax bû dibê ku misliman alîkariya wî bikin. Niha ku êdî miriye wefat kiriye dibê ku dîsa em çi bikin? Dibê ku em alîkariya wî bikin. Em ê çawa alîkariya pêxember bikin? Yanî alîkariya sunneta wî, hedîsên wî, dînê wî yê ku ji dem Allah Teala dînê Îslamê ku ji me re aniya, dibe ku em li ser vê alîkariya wî bikin. Wexta ku hinek zimandirêjaya Muhammed bikin, dibe ku em zimanê wan jêkin. Yanî em bersiva wan bidin. Em ji wan re bêdeng nemênin. Em neyartiya wan bikin. Ti dimêzênê îro di va televîzyonan de, di va dîzî fîlmîya de, di va tîktoka de, di va înterneta de eşkere eşkere neyartiya pêxemberê îslamê dikin, zimandirêjayiyê dikin û bi milyona însan wa taqîb dike û temaşe dike û vîdeoyê wa begen dike û diecibênê. Yek vîdeokê çêdike, di wê vîdeoa xwe de heqaretê li pêxemberê îslamê dike, tu dimêzênê 100,000 kesa ew vîdeoa wî begen kiriye. Di wê vîdeoyê de henekê xwe bi li mêjê dike, tu dimêzênê bi sedhezaran misliman yê got bê misliman niha sozde. Qaşo dibê misliman in. Wê vîdeoa ku tê de henekê xwe bi şîar û sembola Îslamê dike wê vîdeoyê qebûl dikin, diecibênin. Tu dimêzênê di vîdeokê de henekê xwe bi rojiyê dikin. Tu dimêzênê ku ew vîdeo bi sedhezara begenî kirine. Ew însan bi milyona taqîbçiyê wî hene. Yaw heqaretê li dînê te dike yaw. Tu çawa wî taqîb dikî? Wate got tu hê jî wî taqîb kê naxwe di îmana te de pirsgirêk heye. Îmana te na ji dil e. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje çi? Yek ji we îmana wî çênabe heta ku Hejêkirina min ne di ser hejêkirina wî û dê û bavê wî û zarwê wî û malê wî û hemû însana de bê. Yanî divê ku hejêkirina pêxember bi ser ya hemû kesî de bê. Tişta ku ez pê hatime şiyandin heta ku nedê pey xwesteka dilê xwe weka nedê pey şopa ku ez pê hatime şiyandin îmana wî çênabê. Divê ku em heqê wî biparêzin, qedr û qîmet bidinê da. Riya wî em îhya bikin. Sunneta wî, şopa wî dibê ku em tê de bimeşin. Dawa wî dibê ku em bela bikin. Em nehêlin ku ziman dirêjayî lê werê kirin. Îro tu dimêzênê hinek çend heb ev sanatçîkekî kurmanca heye yekî meşhûr e naxwazim navê wî bêjim pîslikî şerqî ciya ye. Îzah meşhûr e li Ewropayê ye. Heqaretê li Îslamê dike û heqaretê li pîrekên Pêxember dike aleyhîsselatu weselam. Dibe ya ew çûne jinê ereba hemû kirina dayikê Kurda. Jinê Pêxember dayikê bawermendan e. Tamam. Kurdê ku misliman bê pîrekên Pêxember aleyhîsselatu weselam dayikê me dayikê wan in, dayikê me ne. Heke tu ne misliman bê ji xwe ne dayikê te ne. Ji xwe ne layîq e ku bibine dayik ji te re. Tu ne layîqî ku ew wana dayikê te bin. Ummul-Mu'minîn, ji pîrekên pêxember re, Rebbê alemê gotiye pîrekên pêxember, jinên pêxember dayikê we bawermendan e. Em şerefê distênin ku jinê pêxember aleyhisselatu vesselam dayikê me ne. Ew sanatçî, ew hozan û bê kî ye kilambêjeka yekî meşhûr a zimandirêjayî dikir, e tu ne misliman î, tu ne bawermend î, ew ne dayikê te ne. Dayikê me na. Tu çima ziman dirêjayî li dayikê me dikî? Tu ne mislimanî kesî negotiya dayika te ya. Meraq neke. Me bi zorê me nekirine dayikê te ji xwe. Tu ne layîqî ku dayikê te bin. Dayikê me na. Ziman dirêjayî li dayikê bawermenda neke. Û tu dimêzênê ê ku dibê ez misliman im. Radibin hê ji jêr re li çapka didin. Yaw ziman dirêjaya dayika te dike û tu radibê tu helbestê wî, şerqiyê wî û kilamê wî û tu ezbere dike û tu bi milyona taqîbçiyê wî dikî. Û em xwe edeb bikin bi hedîsên siyera Pêxember aleyhissalatu vesselam, xwe bi exlaq bikin bi exlaqê Pêxember aleyhissalatu vesselam, em li hember wî bi edeb û terbiye bin, em malbata wî û hevalê wî em hej wa bikin. Lewra Pêxember aleyhissalatu vesselam dê welekum fî Rasûlîllahî uswetun hesenetun. Ji we re di Resûlê Allah Teala de Nimûneyeke xweşik û spehî heye ji kê re? Lîmen kane yercullahe wel yewmel axir. Ew ê ku hêviya Xuda û roja qiyametê dike jê re nimûneyeke xweşik tê de heye. Û nesîheta di derheqê serokê misilmana de. Bêje serokê misilmana. Serokê misilmana kî ye beriya niha jî me got. Ê ku misilmana sewq û îdare û yonetim û rêveber bike bi kîtaba Allah û bi suneta pêxember. Yanî ew serokê ku bi vê kîtabê me yonetime bike ha ew serokî ji me ye. Serokê ku ne bi vê kîtabê me yonetime bike, bi layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiyê me yonetime bike, ew serok ne ji misliman e û ne ji me ye. Kîjan serok dibê ji me? Kîjan serok û mezin ji me ye? Ê ku vê kîtabê, vê Quranê û suneta Pêxemberê aleyhissalatu vesselam bike anayasa. Fêmû. Serokê ku bê layîqliq. Demokrasî, komûnîzm û sosyalîzm ew serok ne serokê Misliman e. Em îtaata wî nakin. Rabbê alemê dibêje çi? Suretê Nîsa ayeta 59 da dibê Atîullah ya eyyuhellezîne amenû gelî ehlê îmanê mezina. Bang li ehlê îmanê dike. Dibê heke hûn ehlê îmanê ne îtaata Atîullah ve atîur Resûl îtaata Allah Teala û îtaata Resûlê wî bikin ve ûlil emrî mînkum û serok û mezinê goyî ji we bê. Yanî ji Mislimana bê, xelîfê Îslamê bê, yanî kengî dibê ji me, ha bi vê Quran û sunnetê wextê ku me yonetme bikê, ha hengî ew ji me ya. Ha hengî ji me ya. Ya ew serokê ku bê ez ê herim bi demokrasiyê, bi layîqliqê, bi komunîzmiyê û sosyalîzmiyê ew ê ez ê we yonetme bikim. Ew serok nabê ji me ya. Ew ne ji me ya. Em ê çawa nesîheta derheqê serokê misilmane de em ê bikin? Îro halê hazir ti dewletê dinyayê de serokekî ku bi qanûna Allah Teala me yonetme bikê nîne. Dewletê dinyayê hemû jî dibê em layîqliq in, em demokrasî in, em komûnîzm em sosyalîzm in. Yek serokê misilmane halê hazir nîne. Misilmane bê serok in, bê xelîfe ne, bê mezin in, bê şivan in. Divê ku em alîkariya van serokê xwe li ser heqiyê. Heqî çi ya? Tişta ku ji cem Allah Teala hatî. El hequ min Rabbikum. Heqî ji cem Rabbê we ye. Tişta ku ji cem Allah Teala hatî ew heq e. Divê ku em alîkariya serokê xwe li ser heqîqetê, li ser heqiyê bikin. Yanî diriya vê Quranê divê ku em alîkariya we bikin. Ji bo ku vê Quranê bikine hakim, bikine anayasa divê ku em alîkariya we bikin. Û divê ku em îtaata wa bikin tişta ku emrê me pê bikin. Serokê ku ji me bê bi Quran û sinetê me sewq û îdare û yonetim bike, divê ku em îtaata wî bikin. Tişta ku ku bike bike ya ku ku neke neke. Û divê ku em bên ne bîra wa, em bên wî jî bi şefqet bin, merhemet bin. Û tiştekî ku bîr nebirbin, ji bîra kirbin, divê ku em haya wa jê çêkin. Ya wî însan e, divê ku carna xwe xelet bike. Divê ku em çi bikin? Em bên ne bîra wî. Hiqûqekî mislimanî pêk nanî bê divê ku em bên ne bîra wî em bê ey serok mêzina ev filan kesê ha te heqê wî nedayê da divê ku em heqê wî teslîmî wî bikin. Em li hember wî serokê xwe ranebin sîlahê bi şûr li ber nekişênin û divê ku em mislimana bielmên ku bê îtaata wî bikin. Û dibe ku em li pey wan mêj bikin, em bi wan re derkevine cîhadê. Ê îro kê de serokê dewletê mislimanan re dibe cîhadê dike? Ya wê çima cîhadê bikin? Ew cîhadê nakin. Wê çima cîhadê bikin? Ya ew bi xwe dibe em layîqliq in, demokrat in. Komûnîzm û sosyalîzmî in. Qanûnê Ewropa anîne, di binê NATOyê, Birleşmiş Milletler de ne. Qanûnê Ewropayê ji xwe re anîna. Layîqliqa wan, demokrasiya wan, komûnîzmiya wan, sosyalîzmiya wan anîna. Îdî wê çilo li bi wan re şer bikin? Ew bi xwe dibê em ê van qanûnê beşerî ji xwe re bikine hakim. Û divê ku em zekata xwe teslîmî wan bikin deqene wê zekatê di cihê wê de xerc bikin. Û dibê ku ev serokê misilmana nexapin ku bi vira hinek pesnê wa bidin ser xwe ve neçin. Belê. Naxwe ji vê hedîsê me çi fêm kir gelî temaşevana? Nesîhet dîn e. Dera ku nesîhet lê hebe dîn jî lê heye. Dera ku nesîhet lê nebe dîn jî lê nîne. Belê na xwedî sekerî temaşe wilo bi kinîkî em bênin nesîheta derheqê Allah Teala de çi ya ku em nesîhetê ji dînê wî re bikin Em nesîhetê bikin ku em emr û fermanê wî bêne cih. Heramiyê wî em xwe jê dûr bikin. Em jê re teslîm bibin. Em xwe bispêrine wî û xwe tewekkulê ser wî bikin. Û çi qat tiştê ku şîar û sembolê dînê îslamê ne em qebûl bikin. Nesîheta ji kîtaba wî re çilo ya? Em îmanê bên ku ew kelamê Xwedê Teala ya. Em îmanê bênin ku xeberê tê de hemû rast in. Ehkamê wê, qanûnê wê hemû edalet in di cih de ne. Ew qiseyê pêxemberan ku gotin hemû menfîet in, em ji xwe re feydê jê bistênin. Û dibe ku em wê Quranê bikine hakim. Qurana ku di nav misilmanan de nebe hakim, nebe anayasa, ew Quran qedr û qîmet jê re nehatiye danîn. Îro di nav alema misilmanan de, di nav alema îslamê de bi milyona Misliman hafiz in, hafiz. Yanî Quran ezbere kirine. Di mala hemû mislimanî de Quran xwên hene. Ê ku zanin Quranê bixwên hene. Lê belê di nav mislimanan de Quran ji bo ku nebû hakim, ji bo ku nebû anayasa, naxwe me mislimanan me qedr û qîmet ji vê Quranê re me negirtiya. Qedr û qîmetê Quranê nawe heme ku tu bixwênê Bi dengekî weke bilbila xweş tu bê ez ê bixwênim. Ez ê qedrê Quranê girim. Qedir girtina Quranê ne bi xwendina wê tenê ya. Qedir girtina Quranê ya mezin bi çi çê dibe? Got tu wê bikê anayasa, anayasa. Tu bikê hakim, bikê mehkeme, bikê qanûn. Ê îro em di nav alema îslamê de Quran bûye hakim. Quran bû anayasa. Quran bûye yönetim. Na, layıqlık û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiya Ewropayê qanûnê wa yê beşerî di nav me de bûne hakim. Di hemû îşî û karê xwe de dibê ku em Quranê bikine ara xwe de. Û nesîheta derheqê Resûl de çi ya? Vê ku em îmanê pê bênin ku ew Resûlê Xwedê ya ji hemû aleman e. Rabbê alemê dibê wa Wa ma erselnake îlla kaffeten linnasî Ya Muhammed me tu şiyandiye ji hemû mirovan re beşîren we nezîren. Me tu şiyandiye ji hemû mirovan re bi beşîrî û bi nezîrî. Yanî tu mizgînvan î, ê ku îman û baweriyê bi te bên mizgîniya cenetê bide wan û tu hişyarvan î, yanî ê ku îman û baweriyê bi te newênin, wan bitirsêne bi agirê cehennemê. Û dibê ku em hecê bikin. Em wî ji xwe re bikine nimûne û ornek. Em gotinê wî tesdîq bikin, emr û fermanê wî îtaetê jê re bikin û dibe ku em dînê wî her tim biparêzin. Ew dînê ku ji cem Allah Teala ji me re aniye ew dînê Îslamê dibe ku em her tim biparêzin. Belê gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja bi rastî jî mana vê hedîsê zehf kûr e. Zêde zêde yanî mane tê de hene lê mecbûr e dibê ku em bêjin yanî em li derekê bisekinin. Yanî em çiqas jî bêjin heta êvarî jî em bêjin xilas nabe yanî. Lê belê kinê wî em bêjin dîn nesîhet e. Wexta ku miletekî ku di derheqê dînê wan de, derheqê Xuda û Pêxember û Resûl û kîtaba de nesîhet newê kirin, di wir de dîn tune ye. Îro di mala me de 24 saeta televîzyon vekiriye. Ya ku heme serê sibehê rabûn û nerabûn hê çavxew in, ewil devê televîzyonê divekin. Ev televîzyon kengî tê girtin? Heta ku ranezin wê li Çirayê xeminê jî kara xewê kir xwe kir nav cihê xwe de û dîsa heta ku li ber televîzyonê hene xew de bi xew bikevin. Cana dirazin jî wê televîzyonê vekiriye. Ya û li ber hebe li ber nebe televîzyon 24 saete di mala de vekiriye. Di ba televîzyona de çi dibêjê? Ji fahşatî, ji zinayê, ji bênamûsiyê, ji çepeliyê, ji bêemriya Îslamê pê ve ti tiştekî dî nabêjê. Çi deyûzî û bênamûsî û fahşatî û çepelî, heyasizî û edebsizî hebe di va dîzî fîlîmiya de û di va şerqiya de û di va kilama de ya û di va dans û reqs û govenda de ya. Televîzyon 24 saeta vana dibêjin. Û zarwê me, keçê me, jinê me lê dimêzênin. Yaw ey zilam. Ey mêrik. Got zilamekî xerîb ji derve ve werê mala te, tê deriyê xwe jê re vekê. Zilamekî xerîb werê mala te ji pêr jina te û keça te ve xwe rût bikê, tê musade jê re bikê? Na. Ê çima te dihêlê ew televîzyona wilo mezin, nizanim çend ekran televîzyon weke dîwarekî te hundirû vekiriya û 24 saeta ew zilam. Wê xwe rût û tazî bikin ji pêr keça te û jina te ve. Ha zilamekî ji derve ve hat xwe ji pêr keça te ve xwe rût û tazî kir. Û ha te televîzyon anî ew dîzî fîlîmî, ew program, ew tiyatro te anî serê û xwe rût û tazî kir fêlî pîs kirin û keça te û jina te lê mêzan. Tu çawa misade dikî? Û tu çawa li wê pîreka rût û tazî tu dimêzênî? Ey jinikê! Tu çilo qebûl dikê ku mêrê te li wê dîzî fîlîmiyê fehş û çepal li wa pîrekê rût û tazî dimêzênî? Ey zilam tu çawa musade dikê ku jina te û keça te û xweha te, bûka te li wê televîzyona rût û tazî wa zilamê tê de rût û tazî dimêzênin? Ev ne bênamûsî û deyûzî ye. Ê di va televîzyona de nesîhet tê kirin? Na. Lomanê millet ji İslamê dûr ketiye. Belê. Gelê taban şevana gelê xuşk birayên hêja. Em ê li vê dirê Facebookê bi dawî bikin, lê em ê TikTokê dewam bikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.